Hepinize merhaba sevgili seyirciler. Ben Cihacan Gündüz. Bugün de sizlerle beraber Hakkari Tanıtım Hattı sistemi üzerinden kentimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de Cilo Dağları'nın batısında Reşko Dağı eteklerinde bulunan Cennet ve Cehennem Vadisi'ndeyiz. Sevgili seyirciler az önce de dediğim gibi Cennet Cehennem Vadisi'ndeyiz. Buranın öncelikle size güzelliklerinden bahsetmek istiyorum. Sevgili seyirciler buraya ve halkımız özellikle bahar aylarında büyük bir akın, büyük bir yoğunlukla akın etmektedir. Buraya gezmeye gelenler var, piknik yapmaya gelenler var, eğlenenler var. Şu anda sizin de gördüğünüz gibi, videoların hepsinde gördüğünüz gibi anı ölümsüzleştirip fotoğraf çekenler de var. Yani burayı size tanıtmaya devam edeceğiz. Cennet Cehennem Vadisi'ndeki gezimiz devam ediyor. بله تماشاوان تیجا برکفتی بین هشتی بین ها گوتی و بو محمد مید گرهانی هاتین من اپسیان نواجب کن کا گریان ماکو در باز مهم بیک سلام علیکم گله یک صاحب مهم سرداش گلتا باخن تو شوای مهم سردا صاحب خودش ترازی بید چوانن باشن Eyvallah gelek spas. Temaşavanê têja vê Mamet Med Nazar hatine seyrangehê ka psiya bikin. Bo tu cehennem û cennet xweşiya vê çi ye guhdariya jî bikin biçek. Mamem serda tu çawa yî? ولا صاحب سلامت بید چوانی Mamem em şin te nasılsın? از عمامي عبدالله Mamem Abdullah. Mamem Abdullah tu şey bo bêjî seyrangeha ku derbas bît rewşa çawanin? روشما گله باشه یعنی اوه زوزانن من یعنی بتونه جلمیرگی همه قصدا برید کن هندی زوزانه که خوشه هندی چیچک و من برید بینین همه کوینه و بلکاینه زور خوشن هر کسی تیتا ویری سرنگهی و امج ایرو هاتینه ویری مخربیا ویری کریه zaten و بری زوزان مل ویری بون اوه همه زوزان ما بون و مله چادر ما دینا بون و مله چادر توری صاحبون yani her devlete ki tane veri. Ev zozana ke zozana ke yani diyor ki ya yani her insana hasta veri ke e, cehennem bejne cilot bejne reşko dağıt bejne. Yani zozana ke hoşa. Meci ava veri kiriye meci kasta veri kiriye mari xwedê xweş Irak hereme Irak rejî hatine veri bo seyrangeha veri. Temaşavanê têja Mamê Abdullah gotî bêjne vêrê cennet û cehennem em hatin me dît me zanî ji bo çi dibêjne cennet bihara wiştî biheştekî ew cennet e û dîtnameya dî jî zivistana çiyayet wê bilind bi hendê dibêjne cehennem em hez ke Mamê xwe Abdullah ji pirsiyara bikin ka yê me zanî ev rast an ne Mamê Abdullah bo çi dibêjne vêrê cennet û cehennem Xwedê manê hum xwe jî dibînin havînê cennet e. Zivistanê jî zor zehmet e cehennem e yani bîne cehennem hendî sar e. Her vê gavê bere xwedê keviyê te hêj vê gavê jî belkî bi 100 metre keviya wê cemeda wê heye buzluğa wê heye. Bêje em ji hindê de em dibêjin cehennem yani tu vê gavê çiye wê rê tu sarma da nahevî. Menabê berê da û heta vê gavê me kiriye cehennem. Bi hendê dibêjne cennet û cehennem Yani ek ek goyi hebû rojkê hate verê malê me li verê bûn. Hat go ek goyî bû go qeneke go go şewara dibêjim. Go min îro sê mevsînê dinyayê min dîtîne. Go min havîn dîtiye, min bihar dîtiye, min zivistan jî dîtiye. Em ji mane şaş. Her roj ya çima ew çima go mamo gol gelî go zivistan bû. Çe payîz bû. Go ez hame verê bihar e. Go ez berê xwe dime verê jî zivistana go befra dîtin. Rojekê da sê mevsîm Go sê mevsîm dîtine. Yani ji ber hindê em dibêjin cehennem û cennet. Yani ji wê ewadê mesela biharê vere wekî tu tê wekî guleke ewadê her rexekê çîçekê tu û xweşî te ya ava wê her tiştekî wê wekî cennetê ye. Hema zivistanê zivistanê tabii ya zor e. Ya nexweş e em bêne cehenem. Ji wê tiştê em dibêjin. Tamam Emine Abdullah em gelek spas te dikin eyvallah gelek spas. Temaşevanê têja me guhdarê Mame Abdullah kir ew qisakê xwe gotê vê tiyê ji derve jî hatine vê Mame mekê me ji Iraqê hatiye vê ka em pisyara we jî bikin serengeha we ku derbas dibît. Mame min tu ser de çawa yî? Serê me hatî ser çawa xêr û selam. Mame em şên te binasin. Qenatê we jî dikîn. Eyvallah gelek spas. Xêr hatin ser çawa. Mame em şên te binasin. Ez Mîsa me ez Zaxo hatîn xelkê Zaxo me. Eyvallah. Mame Mîsa serengeha we ku derbas dibît hewe hej vê kiran ne. Eyvallah em hej vê dikîn em ê hatîn sera Xalid xwe dîn vêrê. Ew xalên me ne, em ê tatîn sera dana wan dîn, em ê tatîn vêrê jî seyrangeha wan gelek xweş e û em ê tatîn vêrê. Mamê em gelek spasê te dikin eyvallah. Temaşevanê têja me guhdariya mamê xwe Mûsa ji giran sera heval velê bikin. Heval tu ser de çawa yî? Tu sax bî rehmet li dey bavê te. Eyvallah gelek sax bî. Heval tu çê bêjî me gelek ser mamê xwe ji kin berê serengeha ya vê ku derbas dibî rewşa hewa çawa ye? Tu çê biçek behsê ziwamê me yê beyê vê bikey? Bi Xwedê ez ho bêjim hûn gelek bi xêr hatin ewilî. Tabi Eyvallah gelek spas. ez mirovekî turîzmcî me yanî wekî hûn bi çavê xwe jî dibînin as berîn hem amê min got sê mevsîma aslında çar mevsîma em li vêrê dibînin. Yanî ev e wekî dibêjin Îsvîşreyê Alpler yanî gerçekten memleketê me Cilemêrga me îşte cehenem û cennet Mêrgan yaylası dibêne rexê dî Bala yaylası Cîlo Reşko da dibênê buzulê teyin qarşı rexê he 100 bin yıllık belki buzullar var tarihi buzullar var kitaplara da konu olmuş ya bu tarih jî eve warid bab û bapîrên me ne qedîm da ji mêje em nehane bi rastî eve du sal e piçekî berfirehî keftiyê û em têne seyrangeha êne warid bab û bapîrê xwe gelek xweş in yanî turîst turîst tanêler her dewletekê û heta mezarê twa jî li êre hene çiya çon mesela çone Cehfer Qulesi mesela celebit hatin ji geverê çon vêrê da ersan qabê ji wê çon bo bazê çona Iraqê ticareta pazı bi rastî demekî dûr da em em ji vê tiştê mehrûm man ma elhemdulillah ve du sal em têne warê bab û bapîrê xwe têne seyrangeha mêvanê me ji Iraqê hatine wekî dî jî em bangê dene bütün mêvanê xwe turîsta li her erdekê li gerek Tirkî bî li gerek li Yurt dişiyê bêt her turîstê bêt mêvanê bêt verda bibînit em mêvan ken em gêrînin ev cihê hot xweş em qazandirmişî millet biken em dena naskirinî. Em gelek em gelek spasî te dikin eyvallah. Ma min em gelek spasî hewa dikin gelek eyvallah gelek spas. Temaşevanê têja geryan em ê cennet û cehennemê berdewam e. Em hatin em çûn ev çiya em bixelba çiya gerin yanî ez jî wisa bûm min nizanî kanê ez bi çiyayê re çim an ana jî. Sevgili seyirciler, şöyle bahsettiğimiz gibi Çiçek Vadisi'ne bahar aylarında özellikle e, hem turist halk olsun hem halk ve kera halk olsun büyük bir akımla buraya geliyorlar. Dikkat çekici olay da şu ki ileride gördüğünüz kısım giderken bu taraftaki kısım geri dönüyor. Yani halk e, buraya büyük bir yoğunlukla geldiği için siz ne kadar erken geldiğinizi sansanız da sizden erken gelenler ve siz giderken dönenler oluyor aslında buraya. Yani diyebileceğimiz bu kadar. Gerçekten mükemmel cennet gibi yerler burası. Adına layık bir yer gerçekten burası. Hadi biz de oraya gidelim sizinle beraber. Badê xweş e yani cihekê berfe ye. Berfayê ew ê de farklı ye yani birey görünümê gela farklı. Birey piyasê jî yeko birey vê demê salê berfalê û gemalê farklı ye. Yani wisa bêjim. Cehenem û cenet dêdî doğruymuş demek. Hiçeke ku vê gel me hebûne dek ezîz bû belê gelene milet gele lê ye. Nêgovê jî milet lê heye çûna bin şelalê em neçûne talê. Sevgili seyirciler az önce aşağıda bahsettiğimiz gibi ismine değer bir şekilde az önce cennet kısmındaydık. Şimdi de e, aşağıdaki köylü halkının söylediği cehennem kısmına geldik bence çünkü dağların yüksekliği, ortamın soğukluğu. İyi seyirciler ortamın soğukluğu soğuk hissettiği anlamına gelmez çünkü ortamın güzellikleri insanın içinde ısıtabiliyor. E, yani sizinle gezmeye devam edelim. Büyük ihtimalle daha daha neler göreceğiz. Bakalım. Muhammed Fahrettin, Mecbeyn Habu Kaydıragut. Ve براستی بیچکی بیچکی تاوش هتنه وی براستی مو وینا واستک منه Ne adam ona verin olsun. Yani demir bu yakatı cimur işte. Seyirci terine oldu. راستی گلک لاوا Eyvallah. اره والله هیچ با کو بجیم گریانه هوا هاتیه وی بوچه جنت و جهنم هوا بود Cem berhinde me beriye ki jim inadına veri geriye ne veji taze dibinitin. Be biçki xoş. Ej taze etine veri be ve xoş ve ev. اره براستی راست گفتی demek ki nabe ve cennet dini cennet ve jی cehennem Cehennem. varken. Bize göre rosti cennet e, germe cehennem e, yani cen- cennet germe. Bize veri tam tersi. Ya cennet Evet, cennet. hatiye çevir. Hadi baba, öyle khira. Kerem kerem kapacak diyeceğim gel. Gel gel. Eyvallah gel. Sevgili seyirciler şu anda da sizin görüntüde görmüş olduğunuz gibi Alp dağlar ve Himalayalardaki görüntüyü e, çok uzak değil Hakkari'de de cennet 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 cehennem vadisinde yaşayabiliyormuşuz. Dağların yansıması sulara yansıyor. Gerçekten suyun temizliği ve berraklığı gözüküyor buradan. Ortamın hala canlılığının koruması ve daha güzel olması burada gözüm, gözümüze çarpıyor. E, ve sizin de görmüş olduğunuz gibi yukarıdan onlarca şelale kar suyuna, kar suyunun eriyip de aşağı gelen onlarca şelale görüyoruz. Sevgili seyirciler bu hazır buradayken size bu suların gözü gösterirken e, buradaki Avaspi suyundan yani beyaz sudan da bahsedelim. Güzel yüz binlerce yıldır e, biriken buzullardan oluşan sular e, Zap suyunun ana kollarından birisinin görevini de üstleniyor açıkçası. Söyleyebiliriz ki Avaspi'nin ana kaynağı cennet ve cehennemdir. Bu suyun nasıl Zap suyuna karıştığını size şöyle anlatalım. Vadiden e, görmüş olduğunuz buzullardan akan su e, önce Kırıkdağ köyüne, vadiden akıp Kırıkdağ köyüne ulaşıyor. Oradan da aşağıya indiğin, ininde e, küçük e, Zap'a ulaşıyor. Küçük Zap'a ulaşıyor ve buranın e, Zap'ın ana kollarından birisini oluşturuyor. Ee, gördüğünüz gibi aşağıda da bahsetmiştik aslında ilk röportajımız, ilk videomuza başladığında. İnsanlar buraya eğlenmeye geliyor, dinlenmeye geliyor, anı ölümsüzleştirmek için fotoğraf çekiyorlar. Belê temaşevanê têja me Tirkî jî got belê bi rastî em şên bêjin Kurdî jî divêt em bêjin. Lawîntiya vê ya cehennemê geş bi rastî gelekî mezin e. Vê gelekî law e. Tiştekê tu bît ava û bît berf berfa û bît gelekî mezin e vê lawîntiya û. Xwezaweke we qeder xweşik e çi gunahê te gotin hema a ya li pêş çav. Gerek min bê bibînît. Emrê min çû 50 salê ez îlk defa tême vê van cihane. Ez gelek bandorayekî bi gelek ser min. Ez ê vê bêjim. Ya bence değdi bu kadar yol. Güzel bir yer. Herkesin gelip görmesini öneriyorum. Halime sevmiş ben. Burayı tanıdığıma çok memnun oldum. Herkesi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Sevgili seyirciler, kentimizi tanıtma amacıyla çıktığımız bu yolda bugün de Cennet Cehennem Vadisi'ndeydik. Sabah başlayan günüm, sabah cennette başlayan günümüz öğleden sonra cehennemdeydi. Ne kadar cehennem denilse bile gerçekten cennetin yine bir parçası gibi gözüken buzullara da çıktık sizin gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel bölgeler arkamızda görmüş olduğunuz gibi koçerler var. Önümüzde evine gitmekte olan piknikçiler var. Gerçekten burası endemik bitki türlerinin zemheri kışın 3 mevsimin bir günde yaşanabileceği tek bölgemiz olabilir. Gerçekten adını sonuna kadar hak eden bir yerdeydik. Cehennemi kışın en zemheri şekilde yaşatırken cenneti de sonbahar bahar aylarında güzel bir şekilde yaşatıyor. Biz de elimizden geldiğince bu görüntüleri size göstermeye çalıştık efendim. Bir dahaki videomuzda hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.